lê lê. Selam aleykum kurapê Abuzer. We aleykim selam ser çavê min hatî ser serê min jî heta nava gul û sosan. Ser çavê te nav Qet şanî selametî. Ez baş im tu jî baş î? Wele ez baş im min te dît. Ya tu bidî xatirê Xwedê pêxember tu çend roje tu li kê qena xwiyê? Hema ji xwe hinda bû mîna da û derziyê ji xwe piyasê tune. Xwe te got çi çend roj e? Sê çar roj e. Kuro mala te xira nebe çi sê çar roj e neh sal ez zindanê de me hepsa de me Neh sal? me tune qe. Zindan? Hepis. Hepis zindan. Dînê min îmana min de be topa sedam avê cigera min bikeve pê nehesiyana me. Pe çavê min ji te re bijî birjî înşallah. Xwedê neke çavê te bila nerije. Ê zaf zaf derbasî be. Kurapê Te te got hepis. Ez ê her Neh sal. Belê belê ez ê her me gund erebê gund vira re derbas bim. Erê ez qurbana te wela ji li vî erebî me forta ew kî forta İsmaîl çi ye forta wî yeşîn hema ji xwe tê çi ma ji re transît e ji xwe ez ji li vî sekinî me li vî wî me tu jî hatiye ji xwe bi hev dir herne got wey wallah min nizan bû. Ê baş e tu qehwe ji gund heye gund çi heye. Ya gire gire mala bavê te. Sıkıntı tune. Bi Xwedê hema gund heye maşallah ava Kevser e qet vî cineta baqî ye. Eh. Ê Xwedê bike. Hema Hema çi bêjî, xweşî, silametî, dilxweşî, Ê baş e, milet ji xwe çine tirpanê viz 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 giya diçinin. Ê baş e, baş e. Ez ketime heyrê te neketime heyrê xwe wellahî. Wellahî bi Xwedê qey min got tu neh der roj e ma naxuyê. Kurapê Abûzer, te got şukur gund tişte tune, milet silamet e. Wele tu ser çavê min ser serê min hatî, gund tişte jî tune ne birayê min. Baş e, baş e. Tişte jî tune, saxî silametî ye. Ha! Wala hate bîra min. Ew kuşkê we şîrwe hebûye û rojê sekitî. Ew diçû ber kes. Ah, bila dê bavê te be. Ew sekitî. Kurûs te çima sikitî? Ha çêleka wê sor berek hebûya. Erê. Ji ew ka jî şerjê kirin. Hestû danê, hestû mat qirka wê dan. Ew sekitî. Çêlek çima mir? Wala qe xatiya gozê yanî diya te. Ew çû ber emrê Xwedê kes nebî bidoşe. Û guhanê wî jî qanqiran Kuro ciya min çima mir? Walayi bavê te jî. Çima ciya min mir? Ba bavê te jî qel qirêzî derbas kir. Bavê Ji ber wî çû emrê Xwedê. Bavê min çima mir? Ya birayê te hebû ya navê Tevfîq min Mîrza Mihemed bû. Erê. Ew jî forta jîn lê da. Ew ji ber emrê Xwedê. Çima mir? Erê. Wellahî min wî ji te re got. Ne te hema got silamet te qet tiştek gund tune ka tu çi. Wellahî min jî bîr va kiribû niha rastî hemû baş in, gund tev baş in, selamet in, tek malbata te tenê ne baş e. Ayda te. Mala min e.